Di niha de li sînorê qeza Amêdiyê pitir ji 4000 aware lê hene. Ji wana nêzîkî 700 aware li nahya Sersîkê di avahiyên hikûmî ve yên li serdemê rejêma Be'es ve dakincî ne. Wek ew aware dibêjin beriya mehekê hin timoberîde bo awareyan hat li nahya Sersinkê dihatine dabeşkirin. Lê ya cihê hêbetiyê ye em awerên Sersinkê ji wan moberîda bêbehir bûyn. Ev e di demekî de ye ku ew pêtivî bû me bera her kesekê dî wergirtibûn. Bi rastî em 44 pîtaqina moberîde hatin, moberîde dan Ereba, dan Şêledizê, dan Amêdiyê, dan Bamernê nedane Sersinkê ku heseta we tê de nîne. Bi rastî me li vî ev helik mudurnahê helikê ji me re bike ka ev e çi re wiha nikê dibê. Hêviyê ji we dikan û ji hikûmeta Kurdistanê dikan teawîniya me bikan. Ne me ava, ne me erzaqa heta muberîde hatin ve havîn xelas bû muberîde nedane me. Tiştek ji me re nayê. Weke em ne nazihina. Em nihaneke şixul bloka dikişîn heta fîsebîlan bieyîşin. Rêveberê Nahya Sersinkê jî dibêjît ew proje projeyê hikûmeta navendî bûye û bi rêka koç û koçberan hatiye duristkirin û tenê me wekû hikûmeta herêmê cih û destnîşan kiriye. Merciya diyar kirin ku ew proje projeyê hikûmeta federalî bi rêka koç û koçbera hatiye berhevkirinê tenê ya li ser me ku hikûmeta Herêma Kurdistanê berhevkirina cihî bûye eger ne lîst jî ji aliyê wan hatine berhevkirinê rêje yan dereca misteheqiyê an çi pîver hene ewanî destnîşan kirin tenê ya me hemahengî bî bo peydakirina cihî. Her çende ya pêtivî bû amîrên havînê wekû muberîde û avtezîng li havînê hatibûne dabeşkirin. Lê havîn xilas û şinî muberîde hatine dabeşkirin. Wekû hin ji awareyan dibêjin ew jî negehiştîne me û em jê bê behr bûyn û dixwazîn bû me bêne dabînkirin çunkî mafê me ye û bila kes nexwed. Nîhat Oremarî NRT, Nahiya Sersinkê.